تماشاوانên hêjan mijarê berdewam dikin nihaşî em derbasî Diyarbekirê dibe Nusretîn Maçîn parlamenterê HDP'yê Rihayê mêvanê min e em dê li ser operasyonên Tirkiye û gefin operasyonekî bejahî li gel birêz Maçîn biaxefin silav û rêz kekê Nusretîn kek Nusretîn niha her îro Serokkomariyê Tirkiye dibêje em rijdin ku operasyonekî bejahî zemînî hemberê Rojavayê Kurdistanê bikin gelo rewşa Tirkiye ya heyî hem jî sekna navneteweyî rê dide ku Tirkiye operasyonekî bejahî bigire ber çavan nirxandina te bigire. Spas kim ji we û ji şopandarê were ez dixwazim di serî da ji gelê Kurd ra sersaxî dixwazim bi taybetî jî ji gelê Rojavayê ra sersaxî ya ku dixwazim em zanin ku dewleta Türk û wekî desîlattariya AKP û MHP eger konsepta siyaseta navnetewî rê bide wan ew bikevin Rojavayê Kurdistanê zî ew bikevin Başûrê Kurdistanê da zî. Lê em tev zanin ku li rojhilata navîn da hem hêzên navnetewî alî Yekîtiya Dewleta Amerîka hem Rusya hem welatên Ereb û hem zî hêzên dinê wekî em bêjin İran li vir hêz henin li vir enî henin cephe henin û alîkî dinê da zî di nav Iraq û Sûriyeyê da zî wekî Daeş heye û ev Daeş hêna zî hêzekî mezin e yani hêna zî xelas nebûye. Ji bo wî gor min bêjeyî da dewleta Türk eger operasyonekî dest pê bike evya nîşanê me dide rojhilata navîn da demekî dirêj ew hem Sûriye, Iraq, nav Tirkiye ew kaosekî mezin çêbe ew bûyerên mezin çêbin ji bo wî ez nebawerim ku Tirkiye karibe bêjeyî da operasyon berdewam bike. Ev operasyonê ku bi hawayî jî kir gor min destûr Rusya'da Türkiye lê em vazî zanin eger bi politika Rusya dewleta Türkiye vî politikayê bimeşîne çawa Rusya em bêjin Ukrayna'da îro ketiye nav xeterîkî mezin astengîkî mezin dijî ew Türkiye zî li Rojavayê Kurdistanê da Sûriyê ew bikeve nav astengîkî xeterîkî mezin ew nikaribe nav da derkeve. Em tev baş zanin ku ji vir çend me berê gotin ku em dixwazin bi Esad ra hevpêvînekî pêk bînin. Em di vî warê da îcab bike em bi Esad ra zî dixwazin hevdîtin pêk bînin. Li ser wî li Sûriye ew hêzî ku hetanî ana Tirkiye alîkarî wan dikirin wekî Özgür Sûriye Ordusî wekî Millî Sûriye muhalefetî em zanin ku wekî xwepêşandan çew kirin ala Tirkiye hate şewitandin. İro eger keke Nusretîn her duê derbarê de dixwazim işte bipirsim keke Nusretîn dixwazim duê derbarê te işte bipirsim kek Nusretîn dixwazim duê derbarê te işte bipirsim niha kek Nusretîn Tirkiye her hewl dide li gel Sûriye peyvendiyan pêk bîne. Gora bahweriyata ger peywendiyek Tirkiye û Sûriye pêk were ji bo aştiya heremê ewleyiya heremê proseya demokrasiya ku li Sûriye ev 10 sala zêdetir birê vediçe çi bandorê lê dikarê bikin. Nirxandina te çi yekekî Nusretîn?
bandoriki neyini çeke jibo ki em tev zanın ku Türkiye hattani ana jibo hilveşandına desilatdariya Esad usu veki Milli Suriye muhalefeti veki Daesh ra de facto alikari kiriye. Eğer ev be Esad ra nizik buyun çebe ev hezin cihadisti jgo nav Türkiye'de pırhenin ev beri kubidin Türkiye'ce ev be hedefi wan hezin cihadistan jgo gornerina me bombayuku li İstanbul'e li kolana Taksim'e hatta takandın Ali wan hezan da hatta takandın jibo ki tekliya Türkiye u Esad li Ali istihbarat da veki dibin biveşarti li Suriye çend caran pek hatine u eva ev hezuku levezi tevzi zanın u iro hatiye vi merhale ku veki serokomar Türkiye vi peyame vekiri de jibo jibi peyame veki Arap veki Mısır veki Irak devleti Arap aciziya xwe nîşan didin ji bo kî tu bikevi axa Sûriye Arab zî razî ninin wekî Mısır va qebûl nake wekî em bêjin Suudi Arabistan eva qebûl nake welatê Arabî pirîkî vana qebûl nakin ji bo kî Rusya Türkiye bikişine cem xwe wekî dibêne ew ka ezmanî ji Türkiye re vekir navbera wî û Amerîka teklî wan da nakukî xort bike. Ez ewa dixwînim. Belê spasiyat dikim Nusretîn Maçîn parlamenterê HDP Rihayê ji Diyarbekirê li gel me.